Belê temaşevanê hêja em dengê Botan îro çûne Parêz navça Dihê Gêdayê Sêrtê Bakurê Botanê. Çend nêrîn û gotin û dayik û xwişk û birayên xwe em ê hev re bisînîn. Kerem kin em hev re herin nav kolanên gundê Parêz em hev re bigerîn. Dayika min navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Navê me Henîfe ye. Dayika Henîfe tu vêde çi çêdikî ev çi gehûlî? Difsa tu yo çêdikîne û me tu hişk kêne vî me me kelondin û em dotînî seyê gê diguvêşî û em kî divs û hey xwedê heskê vê em ê to bi hetuh tî bivê toze em ê dênî bixwî. Dayika Henîfe bawer bike min her dem tu ya Min her dem difsa tirî dîtibî ya raza min dîtibî lê difsa tu ya yekemîn ez ni te dibînê dayê. Min ca çêkirina wê zehmet e, ne zehmet e, mû çawa çêdike? Zehmet ew e hemû zehmet bere dibînê. Mû heço didê hev hişk dikê û mû tênê mû hov timê heme heme şûştin hemî hûnî me kelondin hûnî me donî sêyê Heta em ê bikerîn heta hûce tî bivê bivê dest. Min ca dayê ku Henîf difsa tu ya xweştir e Ya qitil nefs, ya tiriyê tayfî an yê aqû. Nê va her çara de difsa kîjgê xweştir e? Wila difsa tirhê sinciyî şemiyê xweştir e. Difsa sirinceyî xweş e. Wila ya tuya jî kê boş e. Piçkî de hemû ne mû dixwe ew jî xweş e. Ya tuya jî xweş. Qitil nefs jî xweş e ne wede? E ey wila. Qitil nefs bide naçe be sankî hemî tiriyê tayfî ye an e? Ey wila yê tayfî ye hemî yê tayfî ye yê me. Me birayê me çû ji me re anî em yê tayfî dibînî pêtir. Yê tayfî ye hemî yê vê de yê tayfî ye. Yê me sincî tene hene û li konka we de sindirê sincî zehf e. Yo sincî gelî xweş e lê belê yê me tayfî ye. Mesela çi dorên fîkî gundê Parêz de çêdibe tê bikarî navê we ji me re bijî çi û çi çêdibe? Wela hinorê, sêvê, tirhê, Em mijmijê tiştê wela mijmijê me kêm in tene hin zehf çênabin. Ev sala vê we jî biçîne dayê. Kuşkeh û tişt mişt tene vîn îsal hemî îwer vîn tene vîn. Ey wela kurî do. Dayê mesela gotinên xwe re. Mesela hûn ji çi re dibijî îwer? Mesela dibije here mala îwerê, îwerê bîne em îwer bikî. Hey te zanî min çi got? Em hûn xwe zanî ne weke. Em diçî dek em jî kare ma em filo kesê filo tiştî bide were. Miletê me yê Misêbînê jî Xwedê ji wan razî be hemî ji tişta re dibijin firax. Em ji laliya re tiştên kevçika re em ji wan re dibijin firax ne dayê. Wala em dibêjî kevçî em dibêjî lolî em dibêjî quşxane em dibêjî sîtel. Ne gundê me jî geliyê nehgê ye em nêzîngî hewe ne. Lewma em zimanê me û diyê me adetên me hemû bijî hemî yek in dayê. Belê belê. Vêco. Tu ve çend sal e vê gundê de dayê? Xwedê ez kiçkohiya xwe ve vî gundî me. Ez vî gundî me. Tu her ji vî gundî. Ez vî gundî me. Hemû tu lez vî gundê tu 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 dera vo neçûyî. Me ez çûbim jî ez dîsa hatime gundê xwe de. Wallah te qenc kir. Xwezî ji xêrê xwe de re hemî kes çûyî jî dîsa biçe gundê xwe de. Wallah dîsa gundê me şamî derê xwe em xweş tên. Sax bî em spasiya te dikî tu nêv nêgiz û sisin û beybîno da bî xatirê te dayika Henîf. Ser çehvo xêr û silamet xêrin Xwedê. Temaşevanên hêja birayê me me girt. Hatiye vêdê nêv kurga tirî de tirî diçini û destê te sax be ev tirî tu ji çi re diçinî holî? Navê te bi xêr navê te çi? Hüseyin. Birayê Hüseyin vê tiriyê tu ji kê re diçinî holî? Şeva de hîn bixwîna be. Tu gelê sax bî birayê Hüseyin maşallah. Ev tirî ji me re çiniye û ji qemerciyê me re. Xwezî temaşevanên hêjî hûn hemî bi mêvanê me biya gundê Parêsê girêdayê Dihê bajarê Sêrtê. Hewe ev tiriyê tayfî me hemî hev re bixwara. Rastî cadê ez çûbî Basret pênc şeş û şî tî hûlê me kiribî yek me ev jî kes ez û birayê Nehmet vica hevala got min te pênc şeş û şî hemî kiribî yek ev ev jî maşallah taze tiriyê wî em û şî wî şî ratkî hûlî û ev tirî te av da hûlî te çêkiriye. Me av daye spehî. Ne weyan? Evet. Maşallah te taze te Gelê toze of de. Em bixwî ka xweş e an nexweş e. Maşallah ji Xwedê re. Bawer bike temaşevanên hêja her li vir tiriya gundê Parisê mo dizanin çi kû da mêdiya mo da. Hebe hat ev jî ket. Ev baba ev tirî heram e ev çi hemû hemî destê me ketin. Ne weye. Ev çend ca şikest. Mo zanib çi kî da mîda mo da. Hingî xweş e, hingî taze e, birayê Husên gelê sax bi û destê wî sax bi hingî ev tirî he av de zehmet pîva dîtiye holî zehmet yê wî ye. Ne weye. Evet. Çend kanî avên parêz hene? Hemî kehnî ne. Te hejmar te te neşmar. Ne hejmar ne weye. Îro pîva tê bêj mîran tu nehejmîrî. Bêj mîra ku çend koniyê gundê te hene, ku çend in, yên ovî, yên vexwarnê, yên dehlgê, yên pazo ne we. Bro dengê wî te ji 25 koniyê me hetu dîsa deyn okî. Ava buhta var. Ne we. Evet. Ava buhta var. Em Kurdî dibîjte tu me Tirkî daxivî. Ava buhta. Ne we. Ava zuava. İşte tu ser çava. Ev ovên he holê hûn ber çi çi diçînî mesela? Hewê sal çi çandiye? Tamatis, biber, xiyar. Bije bacan, tomates. Bacan. Erê bije bacan. Bacan. Bije bacan reş, bacan su, biber. Yani Kurdî bije domates ma kî zane domates çi tişt e? Lê ne weya? Evet. Lewre tu sax bî dîsa dibîjî evet obe. Maşallah ji Xwedê re çiqas tu asîmîle bî. Ev çira holî tu Tirkî dizanî maşallah hema Kurdî Kurdî biştexile. Çi bêjim abi? Hema te çi bijî bije. Hema Kurdî bije tu çi bijî bije me. Tu her hebî spasiya te dikî tu bînî xêrê xweşî de destê te jî sax be ev tiriyê te ji me re çinî tu her hebî birayê Husên. Serçe abi. Belê temaşevanên hêja em hîl gundê Parîs em digerê. Ne dayik û xwişk û birayên xwe çend pirsên wan, nêrînên wan em dikîn. Yên ji vê de pîşên hûn çend sala çûyîn xerîbiyê, çûyîn metropola pêtirê wan jî çûyîn bajarê Mêrsînê ez baş dizanim. Em dema gundên xwe temaşe bikin em baş dizanî em wan diqehirînin jî. Dayika min navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Xwişka Hikmet tu çawa nî tu baş î? Min sax bim û saxiya we em dixwazin. Tu vê gundê de çi dikî? Te îro çi kir? Roja te çawa borî? Xwedê xweş e. Ey wallah gundê me hema bela tune bin, teşqele tune bin, gundê me ji her derê xweştir e. Bawer bike gundê hewe yanî xwezoyîke cide heye. Dema bije Paris yanî heqeten jî navê dewlemend û pîroz û xweş e. Belê. Bije ev çi ke ev mehûj in te çi? Mehûjûk in. Bije mehûj. Tu jî mehûjûk welê tu keçiko dikî. Ne ev ayrê ne ev mehûjûk em têxîne we kariyê de. Çawa kariyê de? Kariyê em çêdikin biharê. Em karî tînin tin û dipêjin û vê dikelênin berdin ser dixin yê me xweş. Oliya min kişandî karî tu cara tu heywan naxwin. Bes em însan dixwîn. Tu heywan naxwin kariyê. Çunku tîj e. Ne wala koka wê jî baras piçê nehêlin. Helbet îlaç ke ew jî. İşte Ema heywanên dî pelçimê naxwin tîj e. Mehûjê me nerijên evên hejî. Ev özel e. Ev ji sadece ji koriyê re ne. Belê. Bêje çi tamê dide koriyê dayê? Tamoyê xweş dike. Ne weye. Xwedê hez ki. Neşîne. Xwedê hez ki biharê em bi mêvana xwişka Hikmet em ê ewilê bijî koriyê çêke. Me hêjên pahîzê te helanî bêxe nêv de deqine em bixwîn ne baş e? Zivistanê wala biharê em çêdikin. Ey wala biharê çi xwe derdikeve. Bêje dem ev me hêjên he diçan deştê. Hingê deştê zîde. Fîkî te dît ji çiya diçan deştê. Digotan mesela holê yekê mehîş pênc genim. Belê war. Wan zema û nedîtiye. Belê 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 bi taqaz dike. Ewa digotin. Maş ma maş milatê xwe wesih kiriye. Ne tu tu ciwanî ez pîr ez extiyar ez zane tê bîra min. Helmet tu gencî hîç ciwanî nayê bîra. Estağfurullah wala. Tu zanî sinema me va dera. Tu kî de mayî? Wanê Stenbolê wa de ma. Got em ê biçî Gola Wanê, silam bikin Ehmedê Xanê, Botanê bikî Dîlan, em ê Paris bikî Sehldan, ne we? Wallaha çêrka nizam. Her hebî dayika min. Dayê navê te bi xêr? Navê min Meqbîl e. Ko Meqbîla tu ser çava xêr sinema holî tu ji kî vatê? Serê çem neyşê rehmet dê bo min te wila em hotî çûvî çilû me mosû girtin me tirê honiye me hinor anîne em çûy deyê rû em çûy hemî dera Xwedê beloyê nedê te îşala. Ser Ko min hemî tiştê te timam in lê kêmoyiya te heye. Zemanê berê Tu li hesp û hêstirê xwe siwar dibûya. Bica îro bê ev pancar hewayê quzilqurtê tir tir û mir mira wê. Em hink pirçika serê xwe li hêstirê siwar bîne kurê me. Me sekene anîne, me gêrekê ne, me bênde dane boyê, me tine me nekirî. Bes kêmahiya ev tine ye îro. Eyla kêmahiya me ev e. Wekî eha dîsa em hêstirê xwe siwar bigî boş bî. Hêstirê boz, hespê boz ne weye? Belê eynî welê. Bêje te çilo biriya îro te? Îro me çilo biriya me vî dî bizino xwe. Xwedê ji te razî be. Tu her dem vî gundê dayî ne dayî? No welleh em sofî hot me. Ez dihê me. Tu dihê? Mana dihê jî 5 kîlometre. Dîsa eynî ye. Eynî welê. Rehmet. Be çend sal e dihê de dayî? Welleh ve çû sih sal em li dihê de. Wey dî tu tu derên dî va dinyayê tu tu ca nemayî yanî hemû her dem tu dihê de mayî. Welleh çûme Mêrsînê, çûme Stenbolê, çûme Wanê, ez hot têm hir, ez li hemî dera digerhim. Maşallah dê wala tu ji me pêtê digerî. Tu ji xwe Em derên tu geroyî. Belê. Em pêtir kî de xweştir e? Welleh em pitir memleketê me xweştir e. Mo kî de Xwedê bide mo xwe bibînim wê. Eynî welê, eynî welê. Wellehî memleketê me hêja dinya hemî ye. Belê rast e. Ey welleh. Ser çavê min. Hîn şûdê heta ser serê min ser çavê min hotî xêr û sedr û silomet. Xêrên Xwedê. Xwedê belayê nede înşallah. Navê te bi xêr? Navê min Salih Ave. Birê Salih holê tu vê tojû Xwedê Teala qezasiz belasiz bike tu çawa zanî yanî xweş e nexweş e? Xwedê nexweş e yanî mecbûn e yanî. Me taksî heviyan Taksî heviyan bê taksî çê bete abê me heviyan Ji xwe tê me ji va dibire em ciyê dî va tişt dikin. Em ev direksiyona ji xwe ev çi ye? Ev firên e. Ew ayrî nabe. Ev çi ye? Ew xulê wî ne mû pê cuh dikin. Mesela bî vê tu çend îşo dikî? Ya em pê hemî îşê xwe pê dikinî. Ya em çî nav dehkên xwe cuhtê xwe pê dikî pê tiştê xwe dikî em îşkî doyê xwe tênî. Yanî ker e, goy e, hêstir e, hesp e. Belê. Gereve hemîşka pey tîne. E. Ne koye ne ce, firi mazot e. E wala firi mazot e. Ne waya? Belê. Yani ne hewce tu cihurê bidî ser. Ne, ne hewce. Em ê mazotê berdin xilas bê çû. Dewlet tu her hebî, tu binî xêr xweşî de xatirê te. Ser çava xwe û silameta be. Xwedê quwetê bide. Miriye hewa jî çêbiye heyna. Tu çawanî tu başî dayê? Wallah ez goyî serê te ez jî li ber rehma Xwedê me. Ko tu kurê kê tu Xwedê kê? Ez. Bi kê tu kurê min be? Ez kurê Fendiyê Hocî Ehmed Emerê Hesû Geliyê Nihgê me. Emerê Hesû ne konik ya? No ji Geliyê Nihgê ye dayê. Ko Xweda Ko tu çawanî tu başî? Wallah li nigin min jî têşin. Ko hesret ne ku elajkî şoba min bike ez gorî. Doyê em dibêjî te ko tu çawa nê tu bijî hesret vaya çeşmo min çêke. Ma ne em derdê xwe mijûlî tu li derdê çeşmê mijûle. Ka em xwe şevdu sofîkî suz be em çeşmo te jî çêke em nigo biçî. Tu jî hatiye çeşmo te. Em em çi çi ji xwe re bêjim. Tu ve çend sal e vê gundê de? E. Ve çend sal e tu Ay Xwedê. Xwedê holê ez bimim jî min ê biherim Sêrtê. Ne waya? Tu naçî Sêrtê. Em dibijî te nêre tu dibijî bidûşe. Em jî ve çend sal e tu li vê dê. Tu bijî ez bimirî jî ez naçim Sêrtê. Xwedê neke tu bimirî. Emrê min xilat bê min got. Hay dato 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 nare hay nare hay dato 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 so gulê yemane. Xweş e. Tiliyoka paşîş keto narê hey narê Tiliyoka paşîş keto so gulê yemanê Zendê zer bazir xweto narê hey narê Zendê zer bazir xweto so gulê yemanê Tiliyoke ba bike çeka narê hey narê Destike ba qîzeka Sa gulê yemanê û xalîna bêj qurfikan û erê heynarê bin serê va bila weka sa gulê yemanê kep simrînim ez çêtê se diherînim. Tê wê de çêtir bî jî. Ez piyo lingên min têşe min got ey Xwedê. De bila dayika min tu ser çavê min berûnê kerem ke. Mêr hate ji têla Wanê ye, hakim hate ji têlanê. Mêr ha şîrgêrê yê daya, bego ked ser ranê. Laşê xurtin xeyer zaya, mane be baranê. Heyfa didin xeyer zaya mane be baranê. Mêr hate ji dê hokê ye, hakim hate ji dê hokê. Tu gelê sax bî dayê me tu zehmet da te, tu bibînî xêr û xweşî da û xatirê te tu her hebî dayê. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Meke tükele dine ror çoya ava Telasele dine ror çoya ava Bera gel hate ser her du çava Bera gel hate ser her du çava Dayika me, Me hêvî kir tu bijî, bi cem kêrnokî te nasekinînî, ez em ê çawa te bisekinînî. Çira min gorî. Ev stranên berê hemî te gotin, me got bes e, ez destê te moçî dike, tu her hebî, tu xêr û silamet bî, ez destê te moçî dike, tu dayika min î. Daweta daweta. Memiyana memiyana memo memiyano memiyana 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 memo memiyano teliyana. Singê te zo zone memo û meydanê lawan e. Singê te zo zone memo û eniya te meydan e. Xweska têlê bim ya memo û ji têlin bizina. Devla têlê bim ya memo û ji têlin bizina. Dayika min, qertê me tejî bî, batarya me xilas bî, îşê me jî ecele ye em ê biçî. Vija rojê dî. Ewa re bêjim bim. Ne bes e. Gelek xebêne ser her du çava Gelek xebêne ser her du çava Keçikê li dînê ez ê marşîme Beseka darê em rûniştîne. Temaşevanê hêja dayika min dema ez dest stranê dike nikare bisekine. Ev e çar neql em xatirê xwe ji dayika xwe dixwazî her dayika min dewam dike. Dayê em ê biçî tu bijî heta Xwedê heskî heta te bê tu bijî ew xatirê te qe dest te dest te ji ma çi bike. Xwedê rehetiyê bide te dayê. Ne min neş ew re gelî negot. Besîre besîre elêl bilêlê meyro Gir xwe panê besîre to li givanê meyro Basa ruhî ruhî re elêl bilêlê meyro. Bira Xwedê quwetê bide te. Tu hulî tu li kê reş tu siwarî tu hulî kî bo tê? Walla ez ji nav dehkê de têm. Belê walla. Bawer bike. Tu çi bînê dehlkê çi? Xwedê em avdaniyê xwe dikîn. Me parê zê xwe çandine em avdaniyê dikîn. Em ji wê de têne. Pasê te mal heye? Belê. Ma mû ji nêv dehlkê vê. Mû hema gurzîgê geya, gurzîgê çilo, tiştê mû tê. Min spî anî min wa danî vê ca ez çim hûn koy. Tu hêca to min jî li te tu tişt neaniye. Bawer bike yê çûyê dehlkê bîxêre tu yî. Ey walla belê. Mal ne mîroto hemû te gurzîgî gewre xwe baniyo. Ne me spî anî eve hînî em. Ne ne pî sivî nereve. Bawer bike ji Xwedê. Em hûlî qebîna kî here nêv dehlgê. Hini geyo, hini çilo, hini fîkî bîne em bizanî tu ji dehlgê hatî. Ew wala xebê te ye. Bawer bike pî keyê reş hemû tu toroto bijî. Ne mazot diçi, ne benzîn, ne cephesekiz, ne gaz. Hemû tu digerê. Mazot gelek giran bîne em nikarî mazoto bikirî ji xwe. Bije keyê reş. Bawer bike te keyê reş hewqa birçî kiriye. Te dehlê jî toze ne te ne tawilandiye tu bînî kaxez û qertûna dixwe. Kerê ne deve ne ezman e te ne dîn e ne îman e. Erê wala. Kerê me piçî ne salah e. Doya xwe xwe ve. Wala bila gunhê ez tu zanî ez ezmanê kero zanim ka ez ê birêne ker çi dibîje. Sekine. Temaşevanên hêja mû fekê guzga çavê kero Mo ezmanê we zani. Mehlme mo çawa dizani? Mehlme ez çi bîji kerê ferqê dey nake hûn ê bîji qey ez jî dizani. Halbûkî em ji xwe nizanî. Ne wele qey. Belê xebrê te ye. Kerê reş dibîje birayê me navê te bi xêr? Cemal. Dibîje Cemal îro va ne geya de me, ne ez av da me ne qedrê min girtiye. Na wela min qedrê girtiye bila bêbextîn min neke. Tu sond xwe neve we dibîje. Kuro te bêbextîn min neke tu min nehetkînî. Erê. Neve we dibîje bi çi xwe xwe gule hûn kiriye ha. Av da te. Difina xwe de. Qey min devê girtiye na sipa xwedê ve beredaye bila ji xwe re bixwe. Bawer bike ji xwedê temaşevanên hêja birayê me ne ko daye kerê reş ne geya daye kerê reş ne kerê reş av daye û lî siwar dibe tu got dê parê ser avê dilo çi dibe avê û diçe jûr û diçe ser korê û hemî dewa digerê herama xwedê bi tiştî dayê kerê reş. Ew xatirê te tu binî xêr û xweşî de û binhê kerê reş stûyê te. Na wala min didimê. Piştî te sond xwe em bar neke. Hey tu sond nexwe bê me bar bikira. Baş e. Hadi xêr. Sağ be spas. Xwe te ha gelek spas. Dayê navê te bi xêr? Navê min Fadîle Taş. Dayê ka Fadîle Taş nê va ku çû bera daş xwe taş hemî der taş in. Ew rast e ne ji xwe ku hemî pişta me ne. Xaniyê her jî taş in. Ey wela şikir ji xwe. Tu jî Fadîle Taş maşallah tu jî wey Kuçiyê gundê Paris Delalî û tu dayika me yî. Ya Rabbil Alemîn emmekî salih dêj bide hewa ser qencê Xwedê selahetî spehî bêje ummeta Muhammed. Amîn ya Rabbî. Îca tu îro te çi kir? Tu çi îşê dikî vê dê? Tu çawa? Ez hemî îşê ti me û tenê milê min û ez tenê me zarokê min jî bi zû xwe zarokê xwe xwe kir meaşê wa tenê hen welê. Tu zarok li kû dê ne niha? Mêrsînê ne. Çû de Mêrsînê? Mêrsîn Demirtaş. Ne ne çi navê şibiya min çi? Yanî Pozor. Yanî Pozorê. Eh. Ji xwe milatê me yên Kurd hemû wê dê ne em vê dê silamê xwe rêtî xwişka me Emîno wê dê em rêtî xwişka xwe Emîno û Şekîr re jî ew jî yanî Pozorê ne. Şekîriya xwe ku te ye? Tu niho ne çi navê ew ê memî yî? No. Tu her hebî. Ew jî ez bo jî nas dikim. Em silamê re xwe rêtî Şekîrê re jî. Hewa hemî hewa me hewa efû bike Xwedê nasîbî helal bide hemî misilmanan bide me hewa jî Xwedê te vê dê îsal te çi kar kir? Mesela te çi îşî dehlgê kir yê baxça kir? Dehka xwe jî daye camikî kê ya min nikaye ev kim kirfetê min nexweş e more dêşkê ya. Xwedê ti tişt pê nabe Xwedê çi tişt hebe xizmeta wî ez dikim pêşî ti di nayê milê min. Tu naçî kewzana, maziya, çolê? Na walla ne ne. Tu her dem mal dayî. Ey walla. Ew an herim we da hînî kelûş. Tu zemankê diça maziya ne waya? Ey walla zemankê çam walla petê çam kezoro. Pekî ev çiyayên dorûberên Gundê Parêz. Navê va çiya tê biko yên vê bîra te tu ji me re bijî, yên ji vê dê ku ji ber bîn dema navê wa tu bijî vê bîra wa jî. Vê dê beyê çêle, wê deha himboza, wê deha nê şenavê hevin dê dêro ya, wê deha çêyê konko ya, vê deha nê wê deha himboza, wê deha nê şenavê sêla wê ci awin moqe. Başka bijî yên vê bîra te. Wela yên te biya vê deha dêwan e. Nem here şixwe tevî vî milê he. Wela hemî jî kem bijîn. Navê hemî jî got ev tên bîra te. Ev tên bîra min bû. Peki gundên nîzîngî Parêz, gundên nîzîngîn hewe navê we tu bijî me re bijî. Bêjim te eve nîvilo, eve rêjnov, eve hilêlo, eve dihê, eve bêjim te bîzîkyo, eve hegulê, Eve wê de tê kûxo, ji kûxo tê misêfo, misêfo wê dê min konko, şêko, toxkê ha hemî ho zonim qelendero qe ne bes e. Hemî kon e. Ewe hemî. Ne we. Tu sox bî dayika min, tu her hebî, tu bimînî xêr û xweşî do xatirê te. Hîn jî hîn jî ser serê min ser çehvê min. Birayê me Hesen, em gelek spasiya wî dikî ev alîkariya îro dayî me vê dê kolan kolan, dehli dehli, em hemî dera gerandî. Tu her hebî birayê Hesen, em ji xwe navê te dizanî, tu ji kî malbatê yî, tu ji temaşevanan re xwe bidî naskirin, kerem ke. Zor spas. Ez jî xêrhatina hewa dikim ya dengê botan ku hîn îro hatî bî mêvanê me malavaya we dikim. Ez Hesen kurê Mistefa ji mala Xelîfe me. Serçava em gelek keyfxweş bî naskirina hewe. Ser û çavê we neêşê. Em pir keyfxweş in ku vê bernama ku hîn pêk tênine ked û emekî hîn baş didin ku hîn deverên Botanê pêşkêşê dinyayê dikine. Gelek hîn pir zehmetî dikişênine û pir qîmet û bo me bi wate ye. Zor spas ji we re û wê ked û emeka we re. Birayê Hesen jiyana gundê Parêz ser çi ye pêhtir? Jiyana gundê Parêz pêhtir ser dehlin, dehlin, rezin, çandinahî ne. Yanî çandinahiyê bêjim dehlan e û fisteq hene û xwê xwê çêdikin difoşin. Û wek din ez bêjim yanî ev in heywan heywanan xweyî dikin, sewalan xweyî dikin va îşa pêk tînin e. Bes gundî gelek xweş e. Mesela em gelek gund gerên hemî xaniyên wa pirêkêtin toxlan e. Ya aliya me kêşan jî ev gundê hemî kuç in. Yanî dema xaniyê kuç jî mû dibîne wey kûnê yê çarstûn zûzanê yê Kurdistanê de hatî vegirtin sebrê mûlî tê. Belê rast e, rast e, rast e belê kevnahiya xwe de maye gundê Parêz. Neguheriye ku demê ku gund valebûn çêbûn 97 Parêz jî valebû wek hemû gundan. Lê belê parêz piştî vegerandinê jî ku. Neguherî maye ku wekî berê gundê xaniyê kevn mane cihê xwe de hê beton dibêjin beton laşma dibêjin nebîye neçêbîye hêja xaniyê kevn in. Belê. Sax bî em spasê te dikî îro ev derfetê te dayê me ev karê te dayê me birê Hesen tu her hebî her dem xêr û xweşiyê de bî. Em esil spasiya we dikin ku hîn îro hatîn bî mêvanê me. Hewa pêşkêşvaniya gundê me kirî, hewa li dinyayê dayî xweyandin. Gelek gelek sipas. Her bijî heval. Bareke tu gunda xwelî zewqlî keyf henek ne boriye ne gundê hev ev. Belê belê ew dil çaxê dilxweş bê mû dilxweşê hev bê mû fikr û eyşa mû yek bê wê mû keyfxweş bê. Rast e spasiya te ke tu her hebî bira. Eyvallah zor spas gelek spas ser çava xêr xwedê. Xwişka min navê te bi xêr? Navê me Helîm. Xwişka Helîm tu çawan î, tu baş î? Walla baş im, Xwedê ji we razî be, hîn xêr û silamet hatî, hîn ser serê me ser çavê me hatî. Ser çav sax be. Halê te, rewşa te çawan e, tu baş î? Baş e dinya diborê. Tu ji kî hatî vê dê? Walla ji Aydînê hatime. Ji Ortaxlero? Na walla nava Aydînê de. Aydînê xwe. Navê bakek mirovê we Aydînê qurbete ne tiştiya te. Belê silamê me ji vê de heçî mirovê me li Aydînê nihigên me hemîçka û yê heçî me temaşe bike silam û rê ji wan re. Qurbet nihikî ye mirovê ca. Ne em jî nihigî ne. Xêr û silame. Ser sero, ser çevon şû de heta bidîn ser serê me hotîn. Soxbê em vêdê silamê xwe rêtiş hemî miletên koçber bîn ji botanê çûyîn xerîbî û metropola çi deverên dinyayê heve. Dayika min vêca vêdê xweş e an aydinê em no bijîte. Ez baş dizanim vêdê xweştir e. Wela mûl kû dibe memleketê mû xweştir e. Eve 305 salê min e li aydînê me. Memleketê Sêrtê hêja weke eynê pêş çavê min ve ji bî nakim. Ve 35 sal ez ê pirsgê ji xwişka xwe bike. Va 35 salên heda. Elbette mû xewnên şêva mû xewna dibîne. Te xewnên xwe wê dê dîtine carna an te nedîtine? Tu her dem vê dê dibînî ne? Tu wê dê nabînî. Xwe bo bi te xwendî hole ew gunde tê de mezin bî hole dikom weke eynî kuç û kuç hemiyê bidim pêş çavê xwe ve ji bîra min naçe. Her dem tu vê dê dibînî yanî? Ey wellah. Vêca dema tu bê memleket tu çend meha dibînî, tu çend roj Ê bi Xwedê eh eve hê meha min temam nebîye niho malxwe me bokê me tu çire noy ve mehke tu çûyî wê dê qajin bo te tê bo te xweko te tê bo te tu çi kes noy bo te min got diçim. Ev çi ye tu çêtî û lî dayê? Wallah goro mêjê. Nimîjê. Ji xwe goro nimîjê sicodê nimîjê tizbên 101 li Sêrtê meşhûr in. Ev her sê tiştên he lazim e edet e ne qibehet e. Wallah rast e Xwedê sebra min nayê divê he li he tiştkî bikim. Rast e. Xwedê li he tiştkî bikim deme ez herim Aydînê ez herim bo bo xurbetê ez ê bêjim wala min Tu çi tiştê gurbetî? Em em pismamê gurbetê me. Wala rast e. Çawa min tu vê dî dîtî? Min zaniya min çimku min tu televizyonê de dîtibî. Rast e. Bernameyê me xweş in an nexweş in? Wala xweş in. Wala heta me nê jî hemû bername ji bî nokî. Tu sax bî, tu bînî xêr û xweşî de, tu ser çav hatî xatirê te. Çavê min hûn jî oxira xê herin, Xwedê li pişta we be, Xwedê maînê we be, Xwedê riya we rast bîne. Tu sax bî spasê te jî. Bira navê te bi xêr. Nam Abdullah Yek. Bira Abdullah Xwedê quwetê bide te. Sabî rehmet ya babî te Xwedê ji Tu ji kî vatê gundê Parêz? Tu çi karê dikî? Her ma sêrtê dikî bigêgî. Tu ji sêrtê xwe tê û tu gundên wê tê? Hala gund nav nav merkezê yekî. Tu çi karê dikî bira? Xweda ma tayî dikî gêgî çere me re zaf firoşin. Te çiş bajarê Sêrtê etariya xwe aniye gundê Parêz ka vê fekî temaşevanên hêjo birayê me Seyîdo luqum aniye. Ev luquma kî de ye bira? Havê luqumê me luqumê ê taze tîne yê birince tîne yê beredam naynin. Eh ne tişê baş me naynin. Bira mane tu mecbûrî tu bijiyê taze ne. Mane tu bijî neyê taze ne kes naçirî navê Mehmed bî. Mehmed navê ser serê em ser çe malê taze damî tê firotin. Malê pîs bereday elle Elekî yanî nayê firotin, ele înî siqintiyê malê heye, malê baş tê firotin. Luqum hûrî çend ev çiqas e qutiya luqum ev çend kîlo e? Em kîlo kîlo didin. Mesela 5 kîlo vî çiqas e hûrî temaşevan? 75 kîlo, tî 75 milyon. Wey di te çon ye? Ev ku ev kuncî baharetin e. Ev kuncî ne? Ev yên vo gundan e an yên çi mesela? Gelî niha. Ev tu kêlo didî on? Tane ke me em hazir ke em dikişînin. Hece sat xiram. Em dikişînin ona gora perê em hesab dikin kekê. Mesela yê koç em hesab dikin firotin em hesab dikin girê din. Hema miştî de em didin. Temaşa. Mesela bekile mişne bina. Sîr hene, fındık hene, çerez hene, kekin, bisivîkin işte. Hemî şey mesela Tu hemî gunda digerê. Bije em pêti gundê tu lê digerê mesela. Etoriyê tu dikî. Em pêti kî ji gund tişto ji te dikirin. Her de jî tê firotin. Gava melumatê me xweş be, malê me taze be her cî tê firotin. Tamam de niho her dem hin ferqên hin gund hene. Ferq nake mere. Yani kim li ve çi me ele hatiye firotin. Seqintiya yanî seqintî tune tê firotin ha. Êde bila Xwedê bereketê bide, Xwedê silametiyê bide te, tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te birê Abdullah. Xwedê ji te birê ava vekirî be û Xwedê silametiya we bide û serketin ji bona we dixwazim. Hûn elekê hebin saxbîna we dixwazim e. Xwişka min navê te bi xêr? Navê min Şikê ye. Xwişka Şikiya şikir ji Rebbê banê re me xwişka xwe gundê Parêz dît. Ka tu çawa nî tu baş î şila? Wey canê hewa sax bê, wey saxge hewa. Em gelî pê keyfxweş wîn holê hatî. Olê tiştik holê zaf zaf ji me re muhim e. Elhamdulillah wîn holê olê me ve hatî. Em zeh mêkarî. Ya Rebbî şikir îşallah ev gund ava bibin îzna Xwedê. Kurdistan jî ava bibê. Îşallah îşallah her kes bikeve ser kar û barê xwe, dîsa ked û karê xwe hilnedêne îzna Xwedê mihtacê derî dertolê metrepolê nebe. Berê hewe vêdê çawa jiyan dikir? Tu ji me re behsa berê bikî. Xwedê me pas xwe dikir me zad û mat ji Xwedê ji xwe me tune hene elhemdulillah dîsa camêra mala xezûrê min seyid in elhemdulillah camêra qedrê we gelî girtiye tişt me re tahta spazê me tahta bêjim birayê xwe ez çi bêjime. Me diçûna korê me xwe çêdikir me zarokê xwe xwey dikirin dehlkê camêra me digirtin elhemdulillah dîsa jî dîsa jî qede dewla sê rehma xwedê cid û ecdadê tahir dîsa. Tu niho çi dikî mesela îro te çi îro tu rabî te vê sibê te çi îşê xwe kî heta niho? Ez çûme dehlkê min hinarê xwe anîne min weşandine li vê dayîne serê ban û min temîzlika xwe kiriye nanê xwe pehtiye ev elhemdulillah. Em gunda de şikê ji Xwedê re. Hinarên te yên kelişî tu ji wa hinara herbirmanê çêdikî yan tu naçêkî? Herbirmanê çêdikim. Ey wallah, ey wallah hevrman. Te îro çêkir ya on te neçêkir? Xwedê min çêkir dan ser bên û hoynî ku ez hatim man betal. Erê wallah, erê. Tu moy betal û te em dîtin. Erê xwedê min hîn dîtin min got dengê te hat min got xwedê ev birayê me me de. Erê wallah ser. Em ji dengê me nas kirî. Erê erê min tu nas kirî xweş ne televizyonê zaf zaf guhdayî dengê te dikime. Wextê tu çî gunda, wextê tu çî deralê vê ewê dikê dikî zaf keyfa me xweş dibe. Şikir Rebê banê re îro em mêvanê xwişka xwe şikiriye ne. Wey ser serê min, wey ser çavê min. Xwedê hewa ji mirovatikê însanetikê kêm neke ji Kurdistanê înşallah Rabbî tu Kurdistanê ava bikî. Dîsa destê dê weleda bikê hev her kes bikeve ji deriyê metrepola warê bikeve vê oxo ava henê de înşallah. Tu vado diçî çiravê here kolê tu hîç naçî zozana tu nagerî tu tu ca neçûyî. Ne wala bi Xwedê tu cem wî olî ve neçûne. Çimkî me pas terş diram tinen hema em ev xaniyê heme heye başqa me ti tiştî tine. Bila Xwedê Teala silametiyê bide tu bibînî xêr û xweşiyê de xatirê te. Ser serê me her Xwedê Tealê bonî serketinê bide hewa jî me jî Xwedê Kurdistanê ava bike ya Rabbî. Te her hebî te her hebî ser serê me ser çavê me. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan gundê Parêz girêdayê navça Dihê û bajarê Sêrtê em hatine dawiya bernama xwe. Pêşa rojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa em pîşberê hene silamrêz şero xatirê hewe. Hatina mij hezkirina we bû Dîtina we derdê min bû Şahiya we ji meztir tune bû. Welatê min, welatê min, hatina mij hezkirina we bû, dîtina we derdê min bû, şahiya we ji meztir tune bû. Çavên we de min rastî dît, warê we de min hêvî dît, hêstrê we de min azadî dît, welatê min.